zarokin, can û pak û xişkokin. Kenê li ser rûyê me, tev helbest û çîrokin. Kenê li ser rûyê me, tev helbest û çîrokin. Em ên xemla cîhanê, deng û rengên jiyanê. Em ên xemla cîhanê, deng û rengên jiyanê. Em zarokin, zarokin, can û pak û xişkokin. Em zarokin, zarokin, can û pak û xişkokin. Li ser singê vê jînê, em ên para evînê. Li ser singê vê jînê, em ên para evînê. Em zarokin, zarokin, can û pak û xişkokin. Em zarokin, zarokin, can û pak û xişkokin. Kenê li ser rûyê me, tev helbest û çîrokin. Kenê li ser rûyê me, tev helbest û çîrokin. Derîvekin em hatin, em en hîvî û xelatin. Derîvekin em hatin, em en hîvî û xelatin. Em zarokin, zarokin, can û pak û xişkokin. Em zarokin, zarokin, can û pak û xişkokin. Kenê li ser rûyê me, tev helbest û çîrokin. Kenê li ser rûyê me, tev helbest û çîrokin. Tev helbest û çîrokin. Zarokin delal dema we xweş bê. Ez Aliye Mihemed di xelekeke nû ji goşeya Keske Sor de. Û niha zarokên delal em ê guhdarî çend zaroka kin ka yê bi dengê xwe yê xweş çi bêjin li ser firêzan. Gelekî hej firêza dikim, erdê ve çêdibin, lewnê wan sor in, ez gelekî hej wan dikim, wextê ez ji xwe jê dikim, ez geleka jê dikim û ez dixwim, lewnê wan sor in, devên pê sor dibin. Firêz spî ji ber welê ciyan dibêjê bixwin çiku baş in û xweş in jî. Firêz gelekî xweş in, miho mala xwe de çên û mala miho ve gelekî çêdibin, miho têr dixwin zikê miho pê tijî dibe. Zarokên delal, firêz yek ji wan fêkiyê herî belav di dinyayê de û ya herî balkêş li cem wa bêhna wan ya gelekî xweş û sodeyên wê gelek jî hene. Germbûn li cem mirovan kêm dike û her wiha dinanê mirovan spî dike. Her wiha baş in dema ku mirov haş xweşikbûna xwe hebê û gelek sûdeyên wan hene ji bo mirovan û ji bo zarokên piçûk û her wiha gelekî baş in dema ku mirov xwe zeîf bike. Niha zarokên delal ez ê ji we re çîroka Şivan û Sê Qîzê Mîr bêjim. Hebû tunebû. Di demekî dîrokî li welatê Misrê, li bajarekî ji wan bajara mîrek dijiya. Sê keçê vî mîrî hebûn. Navê van keçê wî wisa bû, Hemzem û Dilbaz û Dilber. Ev her sê keçê mîr sal bi sal mezin dibin û çiqas mezin dibin haqas delal dibin. Her sê jî ji hev delaltir dibin. Lê belê çend hekîm, aşvan hatin wan xwestin, evan keça Yek jî qayîl nebûn. Rojekî mîr û malbata xwe derdikevin seyranê. Diçin keviya çemê Nîlê. Mîr û jina xwe li ber çem dimînin, keçê wî nav daristanê geriyan. Wextê geriyan ew çav şivanekî ketin. Ew şivan xortekî gelekî ciwan û delal bû. Her sê keçik derbekî bûne evîn. Wexta şivan jî çav wan ket dilî wî gerim bû. Her sê keçik ji hev delaltiribûn. Dilê şivan biryar neda kîjan bêhtir hez bike. Şivan yekî gelekî aqilmend bû. Ewî fam kir ku her sê keç dil avêtinê. Ji wan re got, Kerem kin em hinekî ji xwe re bigerin. Wexta ku geriyan, şivan fikirî ez ê çawa ya xwe hilbijêrim. Difikiriya û fikirî û got, Him, ez ê ji wan pirsa bikim. Ya herî zane kîjan bê ez ê bi wê re bizewicim. Dema geriyan li qay dara sêvekî bûn. Şivan sêvekî da destê xwe û pirsî, Vê darê pîravokek sihir kiriye, sêv jehir kiriye. Hûn dizanin kîjan sêv bê jehr e? Dîlber got, Sêva mezin. Dilbaz got, Sêva sor. Hemzem jî got, Sêva ku kurim tê de ye. Bersiva vê pirsê Hemzem pêk anî. Wextekî geriyan û agir kirin, li dora agir rûniştin. Şivan pirsa duyem wisa kir, Tiştekî min heye, tu xwe dixwe têr naxwe. Dîlber nesekinî û got, Çêlek dixwe dixwe têr naxwe giya. Dilbaz wisa got, Masî dixwe dixwe têr naxwe. Hemzem li derdora xwe nerî û got, Agir dixwe dixwe têr naxwe. Dîsa Hemzem bersiva vê pirsê pêk anî. Dilê şivan hêdî hêdî ji Hemzem re germ bû û dil kete Hemzem. Ji xwe re got, Ez ê pirseke dawî lê bikim ku derxê ez ê ji xwe pê re bizewicim. Şivan tavên nerî û got. Dinya mezin e an jî tav? Dîlber got, Zana min dinya ji tavê mezintir e. Dilbaz got, Xweşika min rast dibêje lê tavê birêna çiqa piçûk e. Hemzem wisa fikirî û got, Ez dibêjim tav ji dinyayê mezintir e. Em diçin ku derê tav li wir e. Wextê tav ji dinyayê piçûktir ba, ji xwe tê deverekî tenê tav dîtiba. Ev bersiva Hemzem jî rast bû. Ji van pirsa dawiya dawî wisa pirsî, Tê bi min re nazewicê? Hemzem jî got belê. Bavê xwe mîr re behs kir. Bavê wê got baş e. Piştî xwestinê heft roj û heft şev daweta wan kirin. Bi hev re zewicîn. Û ev bû dawiya çîroka me zarokên delal. Rehmet li dê û bavê guhdaran bê ta çîrokên dî bimên di xêr û xweşiyê de.